Dema xweş temaşevanê hêja ji bernama Turkê pirsa dîsa em li pêşberî we ne. Pirsê ku me amade kiriye em ê ji xelkê Qamişlo bipirsin. Wek ku hûn dizanin niha jî em li ser riya Amûdê ne. Ka em bi hev re bernama xwe bişopînin. Merheba ji te re. Ereb merheba re sale. Tu çawa yî? Sax elhamdulillah tu çawa yî? Sax bê spas. Navê te bi xêr? Mislah. Oy ser çavê me. Tu ji xelkê Qamişlo yî? Ez ji Qamişlê me. Belê ser çavê me. Îro jî ji xwe bernama me bû mêvanê bajarê Qamişlo dîsa. Em hatin ser riya Amûdê tê naskirin vir ne? Ser çava ehla ser riya Amûdê ye. Belê sax bê ser û çavê te nav gulav in. Niha em ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê Pirsa ye. Turkê Pirsa jî em xelata tê dixin Turkê xwe de û diyariya jî û pirsê xwe jî tê dixênê. Em pirsa jî ji we dipirsin. Eger we bersiva yê jî rast da em ê diyariyekê bidin we. Tu hazir î? Ez caiz im ya. Belê. Niha ez ê pirsekê ji te re bikişînim. Kîjan lawir, lawir yanî heywan, kîjan lawir bîra wî ya ya herî xurt e. Yanî fikra wî ya herî xurt e. Fîl, pisîk, deve ya jî masî. Fîl. E. Bîra wî ya herî yanî ya herî xurt e. Deveyî. Wa. Gotina te îtalî ye? Deveyî, deveyî. Wa. Tu jê bawer ê yanî. Ê çima te yanî agahiyê te jê hene yan jî te ser şopandiye ya jî. Deve jêr bê sahra li kubra yanî avê dixezirînê û çikî dikî wa ya wî zêde heyî. Eywa. Ha. Yanî gotina te îtalî bû tu vê dibêjî. Tu dibêjî deveyî. Deveyî e. Wala her bijî ji te. Her bijî belê bersiva te rast bû. Rast ê deveyê. Ev jî diyariya me ji bo te. Em spasiya te dikin destê te sax be. Sax be spas. Tamam. Sağ be spas. Bernama me Türkiye pirsayê. Ev tûrik min re ye, em hundirê wê pirs dixênê. Temam. Pirsê me jî çandî ne, dîrokî ne, meselen li ser tarîxê ye, li ser hinek hunermendan e. Em wan didin naskirin yanî em wan bîr tînin. Niha jî ez ê pirsekê ji te re bikişînim. Eger te rast da ez ê diyariyekê bidim. Ne bira ne zehmetê ne. Ê wela hezim. Zanê Yek wextêkî xityar bû, Xwedê heta zeka wî jî kêm dike. Na na xuyayê tu jê hatî tu jî ye. Xwe xelas dike ha. Ka bêj bira ew jî alî bikine. Piş kamîre yanî hevalê me yî piş kamîre. Yola ciwamêr wextê alî mirov xem nake alî. Temam niha ez ê pirsekê ji te re bikişînim. Kerem bik. Em ê binerin bê pirsa te çi ye. Bi du ji te re bikişînim. Tu kîjan yek didî? Kîjan rehettir e wilo? Ez nizanim, tu zanî. Ev ê xityaran e û ew ê Ka ez ê ji te bixwînim. Gelek yew. Na na, sualan pirsa me baş e. Çend sal li ser êrîşa Şengalê derbas bû. Êrîşa Şengalê tu zani ne? A DAIŞ'a ne? Ew wallah rast bes kengî bû ya. Çend sal derbas dibe? 12 sal, şeş sal, neh sal, çar sal. Yani incex bû şeş çî bû incex lê. Yani tu dibêje şeş sal. İncex yani ne wilo ne. Ya ya muşkile zek nema nema dikşîne. Tu çi ser zane wekî din ser êrîşa Şengalê? Ya sîdî muamerak wadih bû yani wilo. Orta Aliyê çeteyên DAIŞ'ê bû. Orta na na ê ji wan hiştin derbas bin. Û ê ji wan hiştin ki eskerê Iraqê veger paş dê. Mesûlê wan bûn, peresendin bi musaada Îraniya evana derbas bûn ne kuştin ne tiştek. Ne tişkî yanî halî derbas bûn. Birayî hev bûn. Bes Belê ji xwe êrîşeke gelkî hovane ser yanî ser wan hat kirin. Gelek gelek gelek. Ew qas ew qas xelk yanî xelkên ezîdî qir kir ew qas. Nîvê deh ji wan bûn. Ji alî Iraqê bi xwe bûn ji wan bûn. Ne xerîb bûn yanî. Zanîbû ev filan kes filan kes filan kes. Tehda gelekî mezin li wan bû. Belê yanî. Wela zanî heta niha jî. Belê yanî niha tu dibêje şeş sal derbas bû. Ê bi Xwedê wilo bi dabz eşterika belkî bes teqrîbî dibêjim incax şeş çêbûne. Wala Kêfa te yê nizam tu çi dibêjî? Ya ka dibêj lo ka Ew nizane na ew nas nake. Cemae hûn ev kengî wextê Çê na Divê tu bê. Wallahi min na Yani Bise bise yek deqe şer nekin niha. Te got şeş sal. Ya Rabbi. Em spasiya te dikin û pirsa te şaş bû wela. Şaş bû. Ez am şaş bû. Ji ber ku müşteri ne ekidan. Müşteri bi ekidan. Em spasiya te dikin ser sohbeta te, saeta te xweş be. Sağ be, malî ava. Sağ. Ehle û sehla. Merheba Şer. Hele. Tu çawa yî? Sağ ol rehma Xwedê li tê bavê te bi siheta te xweş. Sağ be spas. Te me dît me sohbetê bi hevalekî ter dikir wê dera. Me got me sohbeta xwe bi te jî bikin. Ya ehla wesehla ser çavan. Sağ be sağ be spas. Niha ez ê pirsekê ji te bikişînim û em binerin bê tê bersivayê min dît te ban dikir te bersiva rast dida. Ema belkî pirsek din jî ji te Nasîb erê erê were rast. Niha ez ê Saeta we xweş. pirsê sağ be spas. Bajarê Qers li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Başûr û çî din? Başûr, Rojava, Bakur, Rojhilat. Bixên Rojhilat. Wa. Wala. Gotina te talî? Talî talî. Talî talî. Wala em bêjin çi vera rast be? Nizanim nizanim. Se se cevabê dibîn ya sahî ya xelat. Ser cevab yani ne destê min Na ya na. Belkî bi destê min ban. Ya na çi pê nayê adî wele xwe min. Xwedê bersiva te şaş. Çi pê nayê. Em spasiya te dikin. A te jî xwe min. Hele se çavê min. Merheba ji te. Ser çavê min gelkî bi xêr. Tu çawa yî? Baş sax bê elhemdulillah. Navê te bi xêr? Navê me Hecî Ehmed e. Oy ser çavê me. Belê ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Bi bernama Tirkiyê pirsa. Ev tûrik mireyê tu zane ne ev Tirkiyeyê kevin berê berê bi kar tanîn. Eyamê berê nê ê dayika me wilo çê dikin. Erê bi kar tanîn berê pir. Niha jî tûrik mireyê di hundirê tûrikê me jî de me hinek pirs xistinê. Pirsê me jî cuda ne yanî çandî ne, dîrokî ne, hunerî ne, li ser dîrokê yanî ser tarîxê ye. Li ser tiştên kevn e, li ser tiştên ana ne, li ser ehdasên ha çêdibin. Niha ez ê pirsa te ya tu pirsa xwe bikişî. Ez bikişîm. Çend sal li ser êrîşa Şengalê derbas bû. Ez ê niha sê çend sala ji te re bêjim. 12 sal, şeş sal, neh sal ya jî çar sal. Neh sal. Wa. Gotina te talê bû. Ebeden neh sal. Tu çi ser wê zanî ser Şengalê wekî? Ser Şengalê gava êrîşê DAIŞ bû. Êrîş kirin taban millet medenî bû. Tiştek destê watin nebû ne sîlah ne alem îja. Alem şerbeze bûn, alem hecirîn, alem ji malê talan kirin e. Malê wan. Taybet miletê me nî Yezîdî bûn. Miletê me Yezîdî bû a di Şengalê de. Belê wela bersiva te rast bû. Ji xwe neh sal derbas dibe li ser wan li ser êrîşa Şengalê. Di sisê tebaxa 2014 de bû ew çaxa. Êrîşên Em 2023 ne bû neh sal. Neh sal derbas dibe. Belê bersiva te rast bû. Ji xwe êrîş Êrîşeke yanî pir mezin li ser wan hat kirin. Ewqas milet, zarok, jin yanî talan kirin. Erê ji xwe êrîşeke pir mezin bû. Yanî her kes zane ew çaxa çeteyên DAIŞ'ê êrîşî wan kir. Li Şengalê bû ji xwe û ewqa miletê me nî Yezîdî koçber kirin. Yanî kuştin û koçber kirin û revandin û Wan firotin taybet jin û zarok yanî wan dibirin yanî didan ber firotandinê yanî ew xwe êrîşeke pir pir mezin li ser wan hat kirin. Mezin bû heya ane jî hinek hene ji wan nexuyan. Belê. Heya ane jî di vê tarîxê de hinek hene keç û zarok û çîk nexuyan jî. Belê ji xwe berî demekê jî yanî salvegera wan bû. Tu çi ji bo wê jî dibêje? Wela em dibêjin ino ino ev tişt înşaallah Dîsa nekerire. Înşaallah ev DAIŞ nemîne û milet giş bi eman û selam jî wilo bieyşin û sax. Belê ji xwe sisê tebaxê jî ya 2014 ji xwe li cem miletê me nî Yezîdiya û cem me yanî Kurd em hemû jî ev rojek taybe yanî rojek reş e. Rojek yanî gelkî reş e. Belê em spasiya te jî dikin. Bersiva te ji xwe rast bû ev jî diyariya me ji bo te. Em spasiya te dikin. Saet xweş ji we re jî. Spas. Merheba ji we re. Ehlen serçavê me. Çawa ne? Walla sabe serçava. Baş in? Başê Xwedê bike. Niha ez ê pirsekê ji we bikim. Eger we rast da jî ez ê diyariyekê bidim we. Ser sera ser Lê hazir bin. Em ê hazir bin. Hazir bin em ê karibin bihewilîn hazir bin. Gelek e ya. Yani tu dibêjî belkî tu bersivê nede. Xwedê înşallah el ag yanî sed sedî ez nikar bes şansî wî heye. Ew davê aliyê min te bala xwe dayê. Jêhatî xuya hûn her du jî jêhatî ne. Belê hûn li vir kar dikin? Ha li mekteba eqarî ye. Belê her bijî ji we re. Hûn ji bajarê Qamişlo ne? Em ji Qamişlo. Bajarê Qamişlo. Belê her bijî ji we re. Niha ez ê pirsê bibim. Kerem bike. Em binerin bajarê Qamişlo di kîjan salê de hatiye damezrandin? 1990, 1992, 1925, 1933. 92. Dibêje 92. Wallahi ez. Tu dibêje çi? Wallahi ez jî dibê 92 yî. Ez nizanim hûn zanin. Ka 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 di dua jê ra jê. Hezar û çiqas? 1900 û 92. 1922. 1990. 1925, 1933. 22 ez nekem. Tu dibêje 22. 22 an hat bîra. Te? Ekîd. Wa. Ekîd 22 an hat. Walla em bêjin. Em xesirîn. Dibê em xesirîn. Yani tu zan şaş e. Ez îhtîmal kê min danî bi rastî. Lano tu karin meselen di dua jê bikuje, te di dua ji me re bihêle meselen. Ê bêşta wanî fewran nas kirin. Ne wilo? Ma ji xwe. Ez ê yekê ma va bersiv da yanî we nego no îhtîmalekê jî bidime. Îhtîmalekê teyib bidime. Ê va we got 20 ew di sera xwe ye. Ê me di sera xwe 22. Ez ê 1990 ji we rakim. Yek tenê ji we rakir ma sê. 1090 1922 1925 1933 te got sera xwe mane ji ber a te jî tê dê. Sera xwe. Belkî ez we şaş bikim ha te nizan. 22 sera xwe bê. O sera xwe. 33 jî ew jî Muhtemel. muhtemel 90% ez dibê qey ha 90%. 22 sera xwe mî. Xelas sera xwe mîn jî sera xwe mîn ya tê bi rub'î ya zê rub'î. Yani ê te dibe 33 a jî dibe 22. Xwedê bersiva we her du ay şaş bû. Na. Ey bira ku şansê te heyî vat tinde yî xuyayî. Belê em spasiya we dikin saeta we. El cem te şansê te jî tinde yî. Na na inşallah carek din jî em bên cem we û nê bira bihenê vê carê jî em spasiya we dikin saeta we xweş. Merhaba ji te re. Ela ser çava. Tu çawa yî? Te go te go werin ew car ez qesirîm vê carê belkî ez bireve Vê carê bireve hene. Belê niha ez ê pirsekê ji te re bêjim. Ji ber berê te yanî mijara Yanî ev mijara ku em derketine tu zani ne? Berê em hatin cem te. Tu zani bernama me navê Tûrkê pirsayê, ev tûrik e û hinek pirs tê de hene û em pirsa dipirsin ne? Niha ez ê pirsa te binerim bê çi derdikeve. Di kîjan mehê de 28 roj hene? Gulan, Sibat, Tebax, Hizêran. Sibat. Dibêje di Sibatê de. He. Gotina te talî bû. He he. Yani tu jê bawerê ne? Bawer na Sibat e ama kî di miyê bi miyê. Wa. Walla. E belkî Tebax derket. Na Sibat tenê 28 roj. Sibatê tenê de. Yani xelas tu jê bawer. Jê bawerim. Wala her bijî ji te re. Vê carê em ê te bi re bihêlin. Em vê carê em. Em spasiya te dikin ez jî diyariya me ji bo te. Spas, saet xweş. Merhaba ji te re. Belkî bi xêr ser çava arim. Çawa ye? Sağ Rabbi elhamdülillah xwe razî bû. Tu baş e? Baş im elhamdülillah. Xwe tu mêvanê me nî bernameyê hertim e, em hertim tên cem te. Û hertim dirabihim. Hema înşallah vê neqizî birabihim. Walla her bijî ji te re. Maşallah te lêkolîna te heye yanî li ser li ser dîrokê, li ser yanî xelkê be, li ser eşxasê ev hunermend bin, yanî ev ê wilo yanî kesên zane tu gelkî lêkolîn dike yanî. Belê. Niha em ê pirsekê ji te jî bikin. Em binerin belkî tu vê carê şaş bidî ne tu rast. Nizanim. Belê. Em ê binerin ji xwe tu yanî bernama me tu qalibê bernameyê nas dike. Tu zano em pirsa dipirsin. Cara siya çara ya. Belê. Nazê ji te re bibim. Bajarê Qamişlo di kîjan salê de hatiye damezrandin? Eywa. Ez ji te re dîrokê bêjim ya tu zanibi? Bê te vê dîrokê bê te vê. 1990, 1922, 1925, 1928. 25. Wa. Ne tê talî bû. 25 a. E tu çi wekî di ser ser zanî yanî? Bego gele derba dibêje bego gava Fransî di vê dekê de bûn Qamişlo hebû. Feîzan 25 de bû. Enzara xwe di 24 de bû, 25 de Fransî li vê dekê bûn Qamişlo hebû. Belê belê. Qamişlo hebû ne 28 berî wê hebû yani 22 23 24 25 Qamişlo hebû. Qamişlo bajarkê kevn e. Erê kevn e belê rast. Bes çûçik bû gelkî çûçik bû. Erê destpêkê çûçik bû. Destpêkê tu zanî kîjan bajar yanî kîjan tax hebû? Alî taxa alî Qudûra Guê de kebe niha nefsa niha şexliya Qamişlo yanî nisbetê nebat qamîş qa em jê dibê qamir. Wa qamira xaniyê xwe ava dikin bo qamîş yanî Qamişlo. Nisbeten ji wa zilê gi nav ava caq caq çêdibû. Erê. Yanî tu dibêje ew alî bû. Ew alî bû. Ê çima hinek dibêjin qa yanî taxa Hilêliyê kevne? Na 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 hara Qudûr bek dora ava çem xelkê berê xwe li avê digirt. Ji bo heywanatê xwe jî û ji bo xwe jî û ji bo avakirina ke berga xwe nikiş kerpîça bû. Bi avê av gelkî wa lazim bû xwe li avê digirtin li ser devê cak cak wê girtibê. Belê wela gotina te rast bû di 1925 de bû. Ji xwe Qamişlo jî ana pir mezin bûye yanî. Ha, pir mezin bûye. Ana bûye bajarekî pir mezin yanî. Bajarekî Piştî gelekî mezin. Hesekê ew tê. Bi xwedî em em min hat bêjim ez bê Qamişlo belkî ji Hesekê meztir bijî kê. İrtibarê Erê, wek miletê sûka Qamişlo wê, waytir e. wek wê, e. Ha, Sûkê wê bêtir Erê, e, ama ji ber ku- munezemtir e. e, Ne Hesekê ji ne ber ku hev de. Hesekê erê Hesekê gelek tişt jî lê hatin kirin. Yanî ana ev avayê tenê qut bûye yanî Ma av muşkilek herî mezin Şixalî me e, kuma erê. cêt bê av û avanî. Erê, Bi av av tene û bi muşkileyî. avanî wek Ma te ser bê ku çi ye. xelkê xwe li xudur ve dikir. İtibar ceq ceq wê di xelkê xwe li avê dikir. Xwe li Xwe avê avê dikir. kirinê. Belê wela gotina te rast bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te ev jî diyariya me ji bo Ez te. memnûn gelkî, ez memnûn gelkî. Spasiya te Saeta dikin. xweş, sab Spas, Rabbî, spas. saeta xweş. Belê temaşevanê hêja gera me ya li bajarê Qamişlo jî berdewam e. Ka bi me re bin em dîsa bernama xwe bişopînin. Merheba ji te re. Ya mît merheba. Tu çawa yî? Elhamdülillah. Hele Xwedê. Tu baş î? Yani. Elhamdülillah. Tu ji bajarê Qamişloyê xalo? Erê erê. Belê her bijî ji te re. Te got tu ji Amûdê ya tu ji Qamişloyê? Ya ji Amûdê me. Ha tu ji Amûdê bes niha tu li Qamişloyê. Belê me te dît tu dimeşiya me got me hinekî sohbetê te bikin. Ehla û sehla. Belê. Niha em ji qenata Rojava ne. Temam. Ez ê sualekê ji te bikim, pirsekê yanî. Eger te bersiva yê rast da ez ê diyariyekê bidim. Tê hazir be. Çawa? Ez ê sualekê ji te bikim. Eger te rast da ez ê diyariyekê yanî hediyakê bidim te. Tê hazir be. İnşallah. De yala. Belki inşallah em nas bikin. İnşallah. Bes ne ola zor zehem bû. Sualek sehl. Yala sehl. Bajarê Qamişlo di kîjan salê de hat damezrandin? Yanî hat tesîskirin. Tesîskirin. 1990, 1922, 1925, 1933. Na 22. Tu dibêje 22? Gotina te Îtalî bû. Kevne Qamişlo kevne. He? Kevne Qamişlo. Erê kevne. Ema te got 22 de ne? Gotina te Îtalî bû. Walla bersiva te şaş bû. Ne oğlum? Ma çi qas? Em spasiya te dikin saeta ez nikarim bêjim. Ma ez bêjim te çi fêde bû? Na bû. Yala. Saeta te xweş spasiya te. Amûdê jê kevintir e. Amûdê ji Qamişlo kevintir e. Û 200 300 sal. Xudayê tu pir ji Amûdê hez dikî. Na tarîxa Futuhat Şam cem. Binivîsî kengê Amûdê hat vekirin. Yani ana me bigot. Qamişlo tune bû. Ana me bigot te Amûdê belkî te zanîba ne? Te nezanîba. Spasiya te dikin saet xweş. Merhaba ji te re. Serçavê me. Tu çawa yî? Welat sax, tu çawa yî? Welat sax bê. Wat li ber xwarina xwe yê, te xwarinê ji miletê me re çêdikê, ew qazibûnê te hene, tu li ber sermê yê. Xwedê em ber germê ne, em mecbûr in. Neka dikim erê. Erê bi Xwedê. Belê, niha em ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrikê Pirsayê. Di tûrik de ev tûrikê kevn in e, tu zanî. Di tûrik de me hinek pirs xistinê û xelat jî tê de hene. Yanî ê ku rast da em diyariyekê didin wan. Tê hazir be ji te pirsim. Ez hazir im amade me. Em binerin bê pirsek çi ji te derdikeve. Bajarê Qers li kîjan pirçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Aliyê Rojhilat. Wa gotina te Îtalî bû, te got nizanim. Dizanim a. Yanî tu dibêje li Rojhilat e. Wa te ewqas xweş çê dike wele. Karê me ye. Xuya yê tu zû de tê di kar dike ne? Erê bi Xwedê cîna emrê me. Dora 10 salî bû met'ama dem heta roja îro. Wala her bişî ji te re. Erê xwedê. Ma çilo bikin em Ama tu pir bi zanebûn çêdike maşallah. Xwedê heya ji elimî ez eyamê 5 werqa û 10 werqa de met'ama dem. Ne? Erê xwedê. Her bijî ji te re wala. Niha em vegerim mijara xwe. Te got te got li kû derê rojhilat in. He. Yanî qers li rojhilat in. Em bêjin çi niha? Kêfa te ye. Şaş be rast be. Ya ez gorî bersivê herim. Wala bi destê min ba min ê min ê bêşta rast ba yanî ma ne? Kêfa te ye. Tu bixwaze yanî ew tu jî çuwalek kir me jî te vegerand. Belê. Ji bo hûn em daxwaz te kir. Wala bersiva te şaş bû. Muşkile tune ye. Spasiya te dikim saet xweş sax be. Merheba ji te. Hele ser çava hava. Çawa ye? Baş tu sax bî. Tu çawa yî? Walla tu sax bî spasiya te dikim. Çi halî te yî? Walla ez baş im tu sax bî. Tu xwediya tûrik ne? Erê erê ez xwediya tûrik im. Ya ahlen ve sahlen. Tu sax bî. Belê. Me gelek cara mijarê te dîtine li Dirbêsiyê, li Amûdê, li aliyê Viyayê, Qehtaniyê, navê çî? Belê belê rast e. Ez derim her bajarî. Ser çava. Tu sax bî. Ji xwe yanî tu mijara me nas dikine niha û em Bernama me Turkê pirsayê ez pirsa dipirsim û xelat hene ne? E e Turkê Destê xwe dixe tûrik de te tu de kaxeta xwe derdixê û ya tu sual derdikevê tu sualê dikin. Belê wala rast e. Sağ be spas. Niha ez ê pirsekê ji te re bibim. Em binerin bê tê pirsa xwe rast bidê tê şa. Bi ma eno te hevalê me nî bernameyê ez ê kêmekî alî te bikim. Ya ahlen ve sahlen. Erê wala hevalê we yî bernameyê. Kêfa min ji bernamca te tê tu zanibe bêjî û bixedimî. Sax be spas. Niha ez ê pirsê ji te re bibim binerin bê pirsa te çi ye? Kirin. Bajarê Qamişlo di kîjan salê de hatiye damezrandin? Yanî avakirin, yanî hat tesîskirin. Heza ji te re tarîxê be yanî ji te re sê çend dîroka bê jî? Sê heba bê jî bê. Sisê te dixwaze. Di do bi sê Ez ji te re kêmtir bikim. Te got sisê ew bi xwe em çar dibêjin ez ê sisiya ji te re bêjim. 1990, 1925, 1928, 1922. Ez ê 28 te rakim 22. 1922. Wa. Bêje 22. Gotina te talî bû. Min ne rahat nizan belkî şaş be yanî. 1990, 1925, 1922. 1922 yê gerek. Gotina te talî bû. Wala xuya yê te bernamec hafiz kiriye yanî gezûla dibêjin zineka. Yanî ê em bêjin çi ye rast e şaş e? Rast e şaş. Me hinek alî te kir ha. Saeta te xweş. Wala bersiva te Şaş bû. Wa 25 e. Erê wala. Eva te zanî bû ma te çima nego? Çû yela adî 25. Em spasiya te dikin. Saeta te xweş be. Sağ be. Ser çava wina. Belê temaşevanê hêja di vir de em gihaştin dawiya xeleka xwe. Bi hêviya ku me deme xweş bi hev re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din û pirsên din bimîn di xweşiyê de bi xatirê we.